Daxuyanî ji raya giştî. Ji banga dîrokî ya ji bo aşîtî û civakeke demokratîk ku ji hêla Rêber Abdullah Ocalan ve di 27 ê Reşmiyê de hatibû destpêkirin. Bi banga dilsoz nîşanê dide xurtkirina nirxê demokrasî, aşîtî û jiyaneke hevbeş di navbera gelan de. Însiyatîva Forma Ewropayê ya Azadî û Aşîtî, kompaniyeke navneteweyî bi dirûşmeya Ez dixwazim bi Abdullah Ocalan ve hevdîtinê bikim da destpêkirin. Di 20 ê Tebaxa çûyî de Însiyatîva Sûrî ji bo azadiya Rêber Abdullah Ocalan ve Însiyatîva Parêzerên Sûrî ji bo parastina Rêber Abdullah Ocalan bi destpêkirina kompaniyeke berfireh di bin heman dirûşmeyê de ku li parêzgehên cuda yên Bakur û Rojhilatê Sûriyê û her wiha gelek bajarên din yên Sûriyê vedihewîne. Bersiva vê bangê dan. Ev kompanî bi berfirehî hate pesnandin û rêzek ji çalakvanan di nav wan de çalakvanên mafên mirovan, akademisyen, siyasetmedar, xwende, serokên eşîran, melayên olî, bijîşk û endezyar, ji bilî nûnerên komên neteweyî û olî yên cihêreng li Sûriyê, di nav wan de Kurd û Ereb û Suryan, Aşûr, Ermen, Êzîdî, Turkmen, Çerkes jî hebûn û li her wiha mezhebên îslamî yên cihêreng, Sunnî, Elewî, Îsmaîlî û Durzî jî hebûn. Her wiha hejmarek ji kesayetên navdar ji Şam, Heleb, Laziqiyê, Tartûs, Humus, Der'a, Quneytra, Swêda û Idlibê jî tevlî bûn. Bi roja aşîtiya navneteweyî ya 2025 an ku îsal bi mijara Ji bo cîhaneke aşîtiyane niha tev bigerin tê lidarxistin û dikeve 21 ê Eylûlê em kêfxweş in ku ji raya giştî a ji raya giştî re radigihînin ku kompaniyê çalakiyên xwe di 10 ê Eylûlê de bin beşdariya 2541 kesan ji beşên cuda yên civakê bi dawî kir. Encama vê kompaniyê digel nameyeke fermî dê ji van saziyên navneteweyî yên têkildar re werin şandin. Sekreterên giştî yên Neteweyên Yekbûyî, Komên Ewropayê ya pêşlîgirtina êşkenceyan, Serokatiya Konseya Yekbûyî Ewropayê û Konseya Mafên Mirovan Neteweyên Yekbûyî Wezîrê Edaleta ya Komara Tirkiyê. Bi weşandina vê daxuyaniyê em pişterast dikin ku daxwaza me di çarçoveya mafên mirovan de yên bingehîn ku di ser mafên azadî, aşîtî û edaletê ne. Em hêvî dikin ku ev bangewazî li gel prensîbên hiqûqî navneteweyî û peymanên neteweyî yên yekbûyî ji aliyê peywendîdar ve baldarî û perspektîvên werin nirxandin. Însiyatîva Sûrî ji bo azadiya Abdullah Ocalan, Însiyatîva Parêzerên Sûrî ji bo parastina Abdullah Ocalan, Qamişlo 21 Eylûlê 2025.